Silav ji we re, hûn bi xêr hatin. Ez îro bi weneyek nû pêşberî wê me. Ez îro jî weneyê hunermend Aram Tîgran xêz bikim û behsa jiyana wî bikim. Di nav civata Kurdan de yê ku navê Aram Tîgranê nebihîstiye hema hema tune ye. Bi dengê xwe yê nerm û tijî hîs dilê Kurdan mest kiriye. Aram Tîgran di 15 Çileya 1934 an de li bajarê Qamişloyê Rojavayê ji dayik bû. Malbata wî dema qirkirina Ermeniyan de ji Amedê koçber bû. Di vê koçberiyê de malbateke Kurd li Qamişloyê malbata Aram Tîgran ji komkujiyê parast û veşart. Aram Tîgran jî bi salan bi Kurdan re jiya û mezin bû. Di vî warî de huner, muzîk û çanda xwe jî pêş xist. Aramê ji piçûkatiya xwe ve bala wî li ser muzîkê hebû. Bavê wî ku lîstikvanek ney bû, bandorê li ser kir. Piştî ku şeş salê xwe de dest bi lêdana ûdê kir, xwe pir baş pêş xist. Aram ku bi yek enstrûman jî têr nedibû, pir xweş li ûd û cumbûşê dixist. Paşê dest bi xebatên muzîka gelêriya kurdî bi şahî û şahiyê dike, bi vê minasebetê Aram di sala 1953 an de li şeva Newrozê de yekemîn konsera xwe ya mezin dide. Aram ku jiyana xwe bi koçberî û sirgûnan de derbas dikir, di sala 1966 an de tevî malbata xwe koçê Ermenistanê kir. 18 salan di Radyoya Erîvanê de dixebite. Di Radyoya Erîvan de xwe yek karkera çandê pêş xist û mîrasekî mezin a çandî ji Ermenistanê, Sovyetê û xebatkarên Kurd re hişt. Aram di sala 1995 an de çû Ewropayê û Latînayê bi cîh bû. Li wir xebatên xwe yên ji bo muzîka kurdî berdewam kir. Aram ku bi zimanên ermenî, erebî, yûnanî û suryanî û bi kurdî ji stranan dibêje, 14 albûm derxist. Bi van albûman de bi gelek zimanên stran got. Aram Tîgran di sala 2008 de carê yekem karîbû were Amedê. Beşdarê Mîhrîcana Çand û Hunerê ya ku ji alî Şaredariya Amedê ve hatibû organîzekirin bû û bi qasî du mehan li axa bav û kalên xwe ma. Sala din bû mêvanê pîrozbahiyên Newrozê. Lê belê ji ber ku nexweş bû nikarîbû demeke dirêj li Amedê bimîne. Di heştê tebaxa 2009 de li nexweşxaneya ku vegeriya Yewnanistanê jiyana xwe ji dest da. Di wesiyeta xwe de jî xwestiye li Amedê bê definkirin. Di wî warê de hemû amadekarî li hatibû kirin lê belê ew vasiyeta wî nehate bicîhkirin. Belê min behsa kurtejiyana Aram Tîgranê kir û ji xwe wêneyê me jî hêdî hêdî xilas dibe. Belê wêneyê me jî xilas bû. Hêvî dikim li gorî dilê we çêbûbe. Heya wêneyek nû bimînin xêr û xweşê de.